Çalakvanekî Kurd Êzidî bi xwe xelkê Efrînê ye. Reş Efrînî bi me re ye. Em dixwazin bêhtir jê bizanibin ku li gundê Basûfanê çi çêdibe. Dem baş birêz Reş Efrînî. Em dixwazin tu bêhtir ji me re behs bikî li gundê Basûfanê ku Kurdên Êzidî ne çi li wê derê çêdibe? Êvara we bi xêr ji temaşevanê hêja re. Em destxweşiyê li we dikin, li qanata erkê dikin. Hûn dengê me digîne vî miletî û alemê. Bi Xwedê gundê Bosfonê ne ji hîro de ne ji duh de wexta jirkî de hew grûpna derbas bûnê. Em niha mizgeftê bêlin hele. Wextê ke jirkî hew grûpa derbas bûnê derbas Bosfonê bûnê. Yanê Bosfonê û rewşa Bosfonê bi Xwedê di halekî yanê metirsî de ye. Niha gundê Bosfonê Yanê gi êzdî ne yanê kesekî bisilman tê tine ne yanê me îhtîramê ji xwîşk û me yê bisilman re Belê. tê tine ne û wexta min qerê xwe danînê jor serî yanê çûne darê wan hilkirine darê wan qut kirine darê wan bi zorê qut kirine hilkirine jê min qerekî xwe li wi derê çêkirine û wexta ketinê wi derê çêlit xelkê yanê çêlê gundiyo Dizîne birine pezê wan dizîne birine tiştekî wan bi xwedê neyştine teqrîben û kesek newêre jî deyn ke. Wexta ke ez derbasî gundê Bosfonê bûmê wexta ke ewel ro îhtîlal kirinê cara didiyê ez derbas bûm ez girtim yanê min re got tu çi yê çitir kesê min got ez êzdî me yanê got şercêkirinê we qetilkirinê we helal e heva bi devî xwe wan bi min re got. Tu çend heyvan, çend rojan tu li cem wan ma, cem wan çekdaran? Bi Xwedê pênc roja di destê wan de mam. Pênc roja di bin tezîbê de û niha heva şeş heyvin, şeş heyvan min nikanî pêre lingê xwe kira û pişta min û parasîka min jî şek yanê şikandin. Ji bin çi ye, meselen tike eşhedê xwe hilînê, tike bisilman bibê. Min got ez bisilman nabim. Got niha Ew ew çekdar kî bûn kekê Reş Efrînî? Ew çekdar kîjan bûn? Hemzat bûn? Na bi xwedê ew Şamiyê bûn. Ê ê ê Şamiyê do derê dane. Belê. Fasîlê fasîlek ê vêr bin çîk Şamiyê do derê daye. Cebel Şamiyê. Ez girt Cebel Şamiyê do derê daye. Belê. Ez girtim pênc ro di bin tezîbê de got gereke tu bisilman bibê. Min got ez bisilm nabim û dînî xwe ez bernadim. Yanî ji bav û kala de ji hezarê sala de em pê vî dînî xwe û olê xwe ketine. Belê. Rabû got hinekê bên, hinekê bên got ji yanî ji me xerabtir got hûn ê îcbarî bisilman bibin. Min min dî çû wexta di basvanê de ez derketim, ez dikanî pêle min nikanî pêle lingê xwe kira û ji ber pişta xwe wekî mehekê ez ser pişta xwe wisa razayî bûm. Rabû kalekî emrê xwe 70 salî ye, 70 teqrîben 80 salî ye di wi derê de bi zora ketine hewşa wî û bi xwedê bi xwedê qaser piçûk piçûkê wî hene yanî qaser zar û zarê wî hene li kalê dan li pêşiya min wî kale mêrî dan. Got gereke ti eşedê xwe hilînê û niha îro mizgeftekê çêdikin berî mizgeftê niha derin gorê wan vedikin tirbid wan vedikin ê Bosfonê Miriyê wan derdixin, hestiyê wan çedikne erdê yanî derva, dibê niha zêr tê de veşartine, tiştek tê de veşart, tiştê esorî ye. Bes ew bi hewcetê yanî bi hecetê meselen zêra û dera ge miletê Bosfonê ji wa gunda derînin. Mizgeft hatiye girtin yan na kekê Reş Efrînê? Na mizgeft mizgeft hîro hê natiye girtin bes esasê wê danîne û jê hinek yanî kolan e yanî esasê wê amûd amûdê wan danîne û kolan e. Paşê jî qubeka me li wi derê ye, qubeka me vê ridmê qubê Hecî Elî wi derê daye. Hundirê qubê gi kolan e, tiştek di hundirê wan de neyştine gi çekirine dervo ye. Û ziblê xwe jî tînin çedikine wê qubê û serê qubê jî yanê şikinandine xera kirine. Niha tiştek di Bosfonê de û kesek jî newêre devî xwe ji hev veke. Yanê bê miletê Bosfonê niha êzdî di wi derê de ne, di wî gundî de ne nexweş in, ne jinê wan xweş e û ne mêrî wan xweş e, bi Xwedê gi mirî ne. Çend çend li wir mane niha kekê Reş Efrînî eger tu bêhtir behsa cografiya wî gundî bikî carê çend mal bûn niha çend mane çend derbeder bûne? Bi Xwedê teqrîben gundê Bosfonê kes derbeder nebûye yanê gund wi derê done yanê gundê Bosfonê teqrîben gund gund done kesek derneket. Wexta ke derketinê vana jê re xeber şandin çûne Birçqasê. Navê gundekî heye Birçqasê. Gundê mezin û Birçqasê. Wexta ke derbasî Birçqasê bûnê. Rabû hew grûpna derbas bûn, hinek me'ûnê dane wan, got vegerin gundê xwe, malê xwe, got xelas em ne tu çêbû, em en yanê me hatiye hûn xelas kirine, me hûn ji dest wan xelas kirine, ji dest PYD'ê hûn xelas kirine, vegerin malê xwe. Wexta saeta yanî hev miletê sivîl vegerî malê xwe, vê carê yana fidya ji wan dibin, zeytûna jê dibin, yanî tiştekî wan heta ge çêlê wana yanî derin pê diîşin tiştekî wan tine, wa çêla ê basvanê meselen derin difiroşin wan mastî xwe, Heta derin wan çêla ji dest wan digirin û dizin dibin. Baş e. Kekê Reş Efrînî, xelkê gund piştî ku dixwazin mizgeftekê, çekdar dixwazin mizgeftekê bigirin, kesî berê xwe daye grûpan ji wan re em bêjin artêşa Tirkiyê li Efrînê, li navenda bajar Efrînê ji wan re gilî kiriye ku ev tiştek yanî dixwazin mizgeftekê bigirin û kesekî misliman di wî gundî de tune ye. Bavê min berî ez çêra mizgeftê kim wexto ge derbasî Şengalê bûnê bi navî çi derbas bûn? Bi navî tekbîr Allahu Ekber. Derbasî hindir Efrînê bû bi navî. Sê xwe vana xeyrandiye. Ke her li ku derî gelî kin wextî hîro kurî min tê kuştin, layî min tê kuştin, xwişkê min tê kuştin, dayikê min tê kuştin. Ne di gundî Basvanê de tenê. Îro her gund di me û du gunda me êzdiya hene. Wellahil ezîm yanî giştka mirîne kesekî xweş tê tine ye. Niha dibê mesela êzdî wê rojê di Efrînê de bela dikin, cila bela dikin, cilka bela dike. Tirka jê re şandiye gotiye heva ser navê êzdiya hatiye. Te malê me bir, te namûsa me birin, we şerefa me bir, we xêrê bi me nak, we erdê me tiştekî me we neşt. Tu hîro tê cilka bi 2000 wereq tu wa cilka tînê didê min yanî hev dilxweşbûneke tu ji min re dikê. Hîro va grûpna mala me xera kir tiştekî me nehişt li ser erdê. Û miletê Basvanê kesek newêre deynke bavên berî vê min dîsa ser qeneta we min behs kir min got niha hîro miletê êrfîn çi êzdî bin û çi bisilman bin çi yanî mesîhî bin. Yanî heta pêşiya Tirkan jî kes nikare biaxive kek Reş Efrînî. Li pêşiya navendên Tirkan ew jî yanî bêje grûp Yanî Tirk. Wa kesî berê xwe daye Tirkan. Berê xwe didin Tirka. Wextê derel Tirka gilî dikin. Tirka hew grûpna devş kirine. Hege ne bi destê Tirka bo, hev mizgefte ava nadikin. Yanî di bin emrî wan de ye. Niha di bin emrî Tirka de hev na derûn tên. Belê. Yanî Tirk vê re bên çi, bên derkev wê derkevin, bê bimînin bimînin. Na wextê derel Tirka hîro miqerekî Tirka di Basvanê de ye. Derin lê gilî dikin, dibê wela wisa wisa bi serê me dikin. Ê dibe em ê pêkevin û em ê pirsyar kin derbikin. Kesek yanê destê yanê dey nake. Baş e Kek Reş Efrînî, wekû îtîlaf, wekû keyaneke siyasî ji grûpên çekdar re, te em bêjin te yan jî çalakvanên Kurdên Êzidî we hewl da we muhawele kir ku êş û azarên Kurdên Êzidî hûn bigihînin îtîlafê. Bavê wextê ge îtîlaf îro deyn dike dibê tiştek bi serî miletê Efrîn notiye. Belê. Îtîlaf em lê gudarî dikin, dengê me digê îtîlafê, dibê tiştek bi serê miletê Efrîn notiye, miletê Efrînê bi kêf e. Yanî wextê ge hîro çi kêf bûna miletê Efrînê heye, wextê te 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 çû xwe bê êzdiyo te tiştek neyşt we gi kolan we gi xera kirin. Îro taç helê me meselen di heft gund de heşt gund de me êzdî de hene, taç helê me we çû cilê wan û tiştekî wan î remzî yan tiştekî me yî pîrozî Di hundir Efrînê de nehiştine, tiştê me gi xera kirine. Tiştekî me nehiştine, ne qubeka me hiştine, ne mezer yanî ne tirbê me heta ge niha here tirbe di hundir Qestelê de, di Qîbarê de, di Muflînê de, di Feqîra de, di va 20 û Xezîwê de, Şadêrê de, Îska de yanî tiştek nehiştine, Tirendê de, di va gundê di me Êzdî de, Basfanê de tiştek wisa tê de nehiştine. Û kesek niha îro em dengê xwe digine alemekê. Niha em va mesela va ji rê Kê qenetê were 2000 carî ava wan dengî me digîne alemê em ji we razî ne Xwedê ji we razî be. Bes hîro kesik na hîro kesikî li me dipirse tine bavê min o. Na hîro em ketine bin destî vana na hîro here ji here ji Efrînê ya pirske ji yê hindir Efrînê de em telefonê dikine dîsa min behs kir berî vê min behs kir min Biaxive hinkî zikî xweş ewitîne. Wê rojê li gundekî Qîbarê dere dibê em ke heresiyê ji we re zeytûna bikin. Em ke werin ber zeytûnê we manê kes diziyê ji we neke. Belê. Radibin hew nav xwe diziyê jê dikin û derin cem xudanê ê û hew 200 hezarî ê Sûrî dayê. Derin jê 20 dara wî jî hevna diçinin yanê beref dikin û jê didizin dibin. Ma hîro wextê ke tu heresê min ê û tu diziyê ji min dikê. Hîro tu min diparêzê, tu malê min xera dikê û tu diziyê ji min re dikê. Yanî hevno hatine ne îro ew bes milet ji bo derê derxin yanî milet ji Efrînê derxin ji ji mentiqê bitevşînin Xwedê. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Reş Efrînî em jî bêvîne ku dengê te bigihe ku te di rêya kenala me re te dengê xwe guhend da ku êş û azarên ku ser Kurdên Êzidî li Efrînê kêm bibin. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.